Li hev helal kirin. Gava ku Siyabend gihaşt Sîpanê Xelatê wek çiya bi ser de were gêj bû, hindik mabû ku ji ser pişta Demîrqarê Xeybê bikeve xwarê, hespekî wek Demîrqarê Xeybê siwarê xwe li erdê nedihişt. Wî jî pê re xwediyê xwe parast û kir ku denga xerabûyî were cih. Her ku nêzîkî li cihê xwe dikirin, meraq û tirsa ku di dilê wan de bi cih bûbû, cihê xwe bêhemdî ji xemgîniyeke re dihişt. Êdî qenc gihaştibûn nêzîka cihê ku wan Xeca Gulîsor û Qeregêtranê Salê li wira hiştibûn û berê xwe dabûn bajêr û çûbûn, lê kes ji wan nexuya bû. Siyabend bi çar çavan li wî cihî dinerî, çavên xwe li wira digerand, lê ti reş nexuya bû. Bêtir tirs û heyecanê xwe berda dilê wî. Tiştê ku jê ditirsiya lê nedixwest qebûl bike dihat cih. Tirsa wî ew bû bira û leşkerên wan hatibûn Qeregêtran di wê rewşa xerab de zeft kiribin, ew kuştibin û xwe cê biribin. Tişta jê ditirsiya qewimî bû, bedena birakî wî di xwînê de mabû. Siyabend xwe ji ser pişta Demirqarê Xeybê avêt erdê, xwe gihand hinda meytê Qeregêtran li ber serê birakê xwe rûnişt, serê wî rakir danî ser çonga xwe, wek baw û baranê hêsir ji çavên wî dibariya. Her çavekî wî bûbû wek tasek xwînê. Ji mirina birakê xwe, xwe mesûl digirt, çima pê bawer nebûbû û lingên wî xistibûn qeydê. Herî zêde vêya ew diêşand. Çawa ku texmîn nekiribû ku ew ê bira û eşîra Xecê bi pey wan kevin û werin Qeregêtran di wê rewşê de bigirin û qetil bikin. Ma ne xwe dabûn benda hatina wan û çawa wisa ew li bira hiştibû û çûbû bajêr. Bi kîjan aqilî ve kiribû ji xwe dipirsî û xwe sûcdar dikir. Siyabend destên xwe li ber Xwedê vekir û ji Xwedê re got: Xwedayê min, tu vê duayê min qebûl bike. Gava ku birakê min ruhê xwe teslîm kir ez ne li henda wî bûm. Hemin te îro te ro bi serê me nexist. Bila ruh bi Qeregêtran ve were û em li hevdu helal bikin. Xwedê duayê Siyabendê siwarê Demirqarê Xeybê û xwediyê tîr û kevanê zîvir û lahûrê qetlê pê re qebûl kir. Ruh li Qeregêtran vegeriya, Qeregêtran çavên xwe hêdî hêdî li ser hev vekirin. Gava ku Qeregêtran çavên xwe vekirin, qurîn bi Siyabend ket û ew hembêz kir. Siyabend bi niqirskan got: Birayê min, hevalê min, canê min, min efû bike. Ez bûbim sebeba mirina te. Bila li min bûya, bila beleya ku li te ket li min bûya. Bila qeda bi min keta. Bila destê min bişkiya û min tu girê nedaba. Bila serê min bixwara û ez neçûma bajêr. Siyabend li xwe zor neyne, ne ji te jî bûye ji xwe wexta min hatibû. Kes ji wexta xwe zêdetir nikare li vê dinyayê derewîn bimîne. Nan û ava min li vê dinyayê hilatibû. Tiştên ku diqewimin dibin wesîle. Xwe sûcdar neke û hesiran nebarîne. Girî bi zilaman nakeve, karê jina ye. Dev ji vê hawê xwe berde. Siyabend carekê din ew bi sînga xwe ve şidand û got: Birako heqê xwe li min helal bike. Qeregêtran li Siyabend nerî û mizmizî got: Ew ê çi heqê min li te hebe Siyabend? Em birayê hev lê dîsa jî çi heqê min li te hebe xweş helal be. Wê çaxê tu jî heqê xwe li min helal bike birako. Çi heqê min jî li te hebe xweş helal be. Siyabend ez dikim temîniyekê ji birayê xwe re bikim. Tu bi ya min dikî ji pêş Xecê vegere ew ê ti xêrê, xêra wê negihêje te hev. Dev jê wê berde bila bi oxira xwe vehere, Siyabend bi carekê re vecineqî, awirên wî yê brûsk vedidan got, Tu çi dibêjî Qeregêtiran bi soz û qerarên mêrê berê, heta ku ez neçim heyfa te hilneynim û dîsa Xecê ji xwe re neynim, xwarin û vexwarin li min heram e. Ji ber ku Qeregêtiran bi xulaqê Siyabend zanîbû û zanîbû ku tişta ku textê têxe serê xwe ê serê xwe dinya jî xira bibe ew ê bike peyva xwe ducar nekir. Siyabend destê Qeregêtiran yê mîna mêlevan xistibû xistibû nav destên xwe, êdî wexta veqetina wan hatibû. Li hev helal kiribûn, hêdî hêdî ruh li Qeregêtiran dikişiya, destê wî di nav destê Siyabend de sist bû. Çavên wî hat girtin û hist wî bi hêlekê wî hêlekê wî ya çepê ve xwar bû. Heta ku hêl û qewet di Siyabend de hebû qêriya, carek din qêriya û carek din. Teyr û tebayên li derdorê bi qêrîna Siyabend baziyan bi ziyan û ji wira bi dûr ketin. Dengê Siyabend li çiyayê Sîpanê Xelatê olan dida. Siyabendê Silêvî digiriya, çiyayê Sîpanê Xelatê jî bi wî re dinaliya. Siyabend rabû bi zorê li ser lingan disekinî. Wek ku dest û milên wî neyê wî bin bi ber wî ve daliqandîbûn daliqiyabûn û dihejiyan. Piştî ku çend gav avêt hinekî ji Qeregêtiran bi dûr ket, xwe berra ser çongên xwe da, kevirên pêşiyê xwe yek bi yek ji ser rûyê axa avêt û bi destê xwe gora Hevalê xwe birayê xwe Qeregêtiran bi kola birayê xwe bin ax kir. Kevir li dora mezelê wî danî, yekî mezin jî danî ber serê wî û xwe carek din avêt ser mezel, çend carên din jî ji kezeba kûr qêriya. Ji dilê wî nedihat ku birakê xwe li wira bihêle û here. Qasek din jî li wê li ber mezel rûnişt û û giriya. Paşê jî nişka ve rabû ser xwe û ji hinda mezel veqetiya hat xwe avêt ser pişta Qeregêtranê xeybê. Û ew da ber zengûyan, bi wê hêrs û xemgîniyê, bi wê kul û kederê da ser şopa Xeca Gulîsor û birayên wê.